Êrişa ku ev çend roj bûn her kes li bendê bû hat. Amerîka got ez ê êriş bikim lê xist, êriş kir lê ne di nava xaka Îranê de. Li Sûriyê û li Iraqê li wan grûpên çekdar xist ku ser bi Îranê ve ne. Wezareta Berevaniya Amerîka dubare got ew naxwazin di navbera wan û Îranê de şer derkeve. Wezîrê Berevaniya Amerîka Lloyd Austin jî dibêje ev destpêk e wê berdewam bike. Fermandariya Navendî ya Amerîka CENTCOM da xuyakirin ku wan 85 bargehên çekdarên ser bi Îranê ve bombebaran kirine û balafir li gor gotina wî ji Amerîka firiyane û ew cih dane ber rokêtan. Li gorî agahiyên destpêkê 18 çekdarên ser bi Îranê ve li Sûriyeyê hatine kuştin, li Iraqê jî 10 kes hatine kuştin û berpirsekî Heşda Şe'bî jî di nava wan de ye. Wan êrişan 30 xulekan berdewam kiriye, tê de balafira B-1 hatiye bikaranîn. Amerîka dibêje berî ku ew êriş bikin wan Iraq agahdar kirine. Lê wezîrê Serokwezîrê Iraqê got ne rast e. Haya me ji êrişa Amerîka tune ye. Li Iraqê Qaîm, Ekkaşat, li Sûrê jî Bûkemal, Meyadîn, Hurrî li Rojavayê Dêrezorê hatine bombebarankirin. Balafirên B-1 Lancer ên stratejîk ên Amerîkayê ne ku ji binkeyeke serbazî ya Amerîkî radibin. Piştî çend demjimêran bombeyên wan ên pêşketî bi ser binke û baregehên milîsên ser bi Îranê li Sûriye û Iraqê bariyan. Fecra roja Şemiyê û di nava 30 xulekî de balafirên şer ên Amerîkayê 27 baregeh û binesaziyên milîsên ser bi Îranê li Bû Kemal û Meyadînê li rojhilatê Dêrezorê û heta Eyaş li rojavayê Dêrezorê bombebaran kirin. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de got, Tu hincetek bo êrîşa Amerîkayê nîne ji bilî lawazkirina şiyanên artêşa Sûriyê û hevpeymanên wê di şerê terorê de. Di êrîşên Amerîkayê de hejmarek serbaz û sivîl hatine kuştin. Êrîşên Amerîkayê bo ser baregehên milîsan ne bi dilê hin berpirsên berê yên Amerîkayê bûn ku daxwaz dikin êrîş li dijî Îranê bi xwe bên kirin. It'll go into next week. It'll be multiple days. Li gor min hefteyek din jî wê êrîşên Amerîkayê berdewam bikin. Wê çend rojan berdewam bikin, ne çend hefteyan. Îdareya Joe Biden berdewam axaftinên ser vê dike û çend zanyariyên metirsîdar eşkere kirin. Ew gelekî qise dikin û ev êrîş jî girîngiya xwe wenda dikin. Ew dixwazin xelk bizanibe bê ew êrîş wê çend rojan berdewam bikin. Ji wan wisa ye ku gurzekî bihêz li Îranê dane, lê di rastiyê de wisa nîne. Li gor min Îran bi me dikene. Ji ber wê jî bersiva baş ew e ku êrîş li wan cihên xwedîwate bêne kirin. Divê li nava Îranê bi lez berpirsên Îranê werin armanckirin bêyî ku çend rojan li ser bê axaftin. Li gorî çavkaniyên xwecehî di êrîşên Amerîkayê de ku di nav axa Sûriyê de hatine encamdan, 18 çekdarên girêdayî Îranê hatine kuştin û hejmareke din jî birîndar bûne. Hisên Omer, Rûdaw.